Ji dema ku rewşa Sûriyê têk çûye û welatên herêmî û cîhanî hewla çareserkirina krîza Sûriyê didin. Şahnişîna Urdunê yek ji wan welatên herêmî ye ku hewl dide krîza Sûriyê çareser bike. Di peywendiyeke telefonê de Eymen Safadî Wezîrê Dervê Urdunê li gel Stîvan de Mistura şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê rewşa Sûriyê bi giştî gotûbêj kir. Di peywendiya telefonê de Safadî tekezî li ser wê çendê kir ku pêwîst e civaka navdewletî kar ji bo çareserkirina krîza Sûriyê di rêya çareseriyeke siyasî ve bike. Divê ew çareserî yekparçeyiya xaka Sûriyê biparêze û gelên Sûriyê bi wê çareseriyê razî bê. Wezîrê Dervê Urdunê got ku bi tenê çareseriya siyasî wê dawî bi azarên gelên Sûriyê bîne û krîza Sûriyê ya aloz çareser bike. Tekezî li ser parastina devera kêmkirina astê şer li başûrê Sûriyê kir. Her di peywendiya telefonê de Wezîrê Dervê Urdunê tekezî li ser pabendbûna welatê xwe bi karê li gel her du welatên Amerîka û Rûsya kir û got ku Şahnişîna Urdunê wê di karê xwe de berdewam bê heta ku şer bi yekcarî li Sûriyê were rawestandin. Ji aliyê xwe ve Stîvan de Mistura şanderê navdewletî ji bo Sûriyê tekezî li ser berdewamiya hemahengiyê navbera Amerîka, Rûsya û Urdunê de kir da ku devera kêmkirina astê şer li başûrê Sûriyê biparêzin. De Mistura li gel Wezîrê Dervê Urdunê yek nerîn bû ku pêwîst e krîza Sûriyê di rêya çareseriyeke siyasî ve were çareserkirin û ronahî xiste ser karê civaka navdewletî derbarê rewşa Sûriyê de û eşkere jî kir ku di demeke nêzîk de civînên Cinêfê werine lidarxistin. Wezîrê Dervê Urdunê piştevaniya welatê xwe ji bo civînên Cinêfê tekez kir û derbarê rewşa penaberên Sûriyê got ku pêwîst e civaka navdewletî bi erkê gihandina alîkariyan ji bo penaberan û dabînkirina pêdiviyan rabe.